Belê temaşevanên hêja li ser hatina şandek ji Desteya Serokatiya ENKSê ji bo Herêma Kurdistanê niha jî li Stûdya Erkê mêvandariya Newaf Reşîd endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê me mêvandariya te kirî mamoste dema te baş be tu bi xêr hatî. Mamoste di destpêkê de armanca hatina vê şandê bo Herêma Kurdistanê çi ye, çi girêdana wê bi serbestberdana girtiyan heye, her wiha vekirina ofîsan li Rojavayê Kurdistanê? Dibêjin vaya tiştekî normal e yanî tiştekî bûye weke rêçekî her demekî û demekî Serokatiya Encûmena Niştîmanî Kurdî tê Herêma Kurdistanê dîtina dike baş partiyên Kurdistanî û ser serê wan jî vê neqlê cenabê serok wê bibînê û guftogo û diyalog û pirs û wê di wî warê ku pêşeroja Sûrî îro roj tê diyarkirin pêşeroja Sûrî baş guftogo dibe, baş diyalog dibe li ser mêza Koma Navdewletî îro roj şanda guftogoyê li Riyadê ye û gelek tiştê dî hene wê hemû ev tiştana hemû bi giştî wê bi cenabê serok re bên guftogo û diyalog dikirin. Baş e mamoste, kenekê jî behsa destpêşxeriyek kiriye. Destpêşxeriyek ragihandiye wek nêzîkbûnekê di navbera we weke ENKSê û navbera PYDê de. Yanî hûn çi dibêjin derbarê vê yekê de? Kenekê, kenekê wek di raporê te de di gelek biradera jî de şaxeke, beşeke ji beşê PKK'ê ye. Û biryar ne ji ba kenekê ye, kenekê nav e, biryar ne a kenekê ye. Tiştê dibê ji bo yekrêziyê demeke dirêj Encûmena Niştîmanî Kurdî doza yekrêziyê dikir û heger yekrêzî û armancê PYD û pkk yekrêzî ba, anha miletê me yê Kurd wê negihaba vê astê li Kurdistana Sûriya. Anha miletê me bûyî kêmnetew û xortê me û gêncê me nemane li ser erdê û xelkê me piraniya xelkê biyanî bûne di devera Kurdistana Sûriya de anha raporta te te daxuyanî kirin xelkê sergon çûne berêz Behzad, Fuad, biraderên li Efrînê, Cemîl Brahîm wek serkirdeyekî bû, wek kesekî xuyanî bû hatin di nîvê şerê de wî revandin û birin kes nizanê heta anha sergon e. Evana heme kiryarê PYD'ê xerab li ser erda xaka Kurdistana Sûriya kirine. Îro roj di vê demê de behsa tiştin wiha dikin ji bo yekrêziyê. Yekrêzî ji xwe her wextî jî pêwîstiya wê heye û girîngiya wê heye û gerek em bi yek bin lê belê hinekî bi rastî jî nebawerî çêbûye. Nebawerî çêbûye li ser gosê rêkeftin hebûn di serokatiya û çavdêriya cenabê serok de û tu carî û tu carî jî kesek nikarê ciyê cenabê serok bike ne bi hizra xwe û ne bi qîmetê xwe û ne bi qedr û rêza xwe nikarê bigire û heta anha ser gosê rêkeftin jî çêbûn nikarîbû û pkk û PYD ew bû a ku tu carî ev rêkeftin cî bi cî nedikirin û cî bi cî nebûye. Anha wê keneke çi bike ku helwesta wê helwesta pkk ye û biryara wê jî ji ba pkk ye û nikarê tiştekî du gava jê radê ku pkk jê re nebêje sinyala nedê. Baş e mamoste niha tu behsa rêkeftina dike beriya niha jî çend rêkeftin di navbera rêkeftin hatin danîn lê PYD pabendî pê nekir weke Hewlêr yek û Hewlêr du û rêkeftina Duhokê jî yanî di dema niha de çima di dema niha de yanî daxwaza yekrêziya navmala Kurdî dikin PYD di dema niha de. Mixabin em naxwazin bi têkevin vî warê ji xwe re her wextî de yekrêzî peywîstiya wê heye. Dema feretiyê, ferehiyê, dema ferehiyê ba bêhtir peywîstiya miletê me bi rêkeftina hebû. Ew wextê ewa ku te anî ziman a Hewlêr yek û Hewlêr di do û Duhokê di wî katê ku Kobanê di bin metirsiyê de bû. Anha îro roj metirsî gelkî mezin heye û metirsiya mezin bêhtir astengî li PYD ye. Ji bo PYD û pkk ji bediya van tiştê hanê bibêjin a se herî sereke. Bihanê dewletê derdora Sûriye bibirin, têkiliyê xwe ji pkk bibirin û bibêjin xwe bi nav û nîşan bikin wek PYD Partî Kurdî Sûrî û hemû kiryariyê xwe karibê lêvegerekî bikê, karibê hepsêya berdê, karibê wek anha ev tiştê biryarê derxistine jiyana siyasî qedexe bû, di demeke dirêj de qedexe bû anha rismek ji rismê mixabin. Baregeha Encûmena Niştîmanî Kurdî derket pêşiya wê hemû sûtandiye û şewitandiye û xera kir. Mamoste çi ji enekesê di dema niha de tê xwestin? Yanî gereke çi bike di dema niha de? Ême wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em gihiştine astek nebaweriyê û em nikarin ne di bin îşrafek û çavdêrîk kesin bihêz Em nikarin tu baweriyê me bi PYD de tune û armanca xwesteka sereke ji PYD têkiliyê xwe ji pkk bibirin ji bo metirsî kêm bibê li ser Kurdistana Sûriya, bo êrîş kêm bibin ser Kurdistana Sûriya, ji bo bahane bên birîn ewa a sereke ye. A dinî vegerê proja netewî Kurdistanî li ser evê ku ev ne şert û merc in, evê ku xweşkirinê li ser ku ez dizanim Yanî heger karîbû doh na pêr çend rojê dî Ebdirehman Apo berdin. Bes karîbûn Ebdirehman Apo di tenduristiya wî lê bizîvirînin, derket hepsê de îro roj şekir pêre tenduristiya şekir pêre îro jor dext pêre karin lê vegerînin. Karin xwîna saxîtiya Aras Bengo lê vegerînin, ji dayika wî û keça wî û jinka wî vegerînin. Karin Eliyê Rendê Li jina wî û zarûyê wî vegerîn. Ev qas xirabiyê ku kirine li ser erdê îro roj dawa yekrêziyê dikin. Bi rastî nebawerî gelkî mezin çêbûye wê em ê nikaribin ila ku hinekî karibin ev siyaseta xwe ya tekalî û yekrengî û yekzimanî û heps û zindan û diktatoriyet û şimûliyet ev qas tiştê hanî jê bigerin û vegerin. Vegerin proşa netewî Kurdistanî ji bo wê hemû tişt em karin wê çaxê li ser wê erdiyê em karin her tiştî li hevdu bikin di bin demanatên diwelî çavdêriyên dewletan. Tu dibêjî eger heye PYD ji va kiryara vegerê, va kiryarên hovane berdê û yekrêzî navbera navbera mala kurdî de çê bibe mamoste? Heger rast bê gerek vegerê û heger ne rast bê ji xwe wê diyar bibê wê çaxê di giftogoyê de wê xuyanî bibê. Bes eva ku her wextî Têkevê astengiyê de wek Duhokê, ez ê karim bibêjim Duhok wexta ket astengiyê de hat Duhok zûtirîn wext hat, me jî bawer kir ji bo yekrêziya Kurdistanê her tişt nema şert û merc dimîne. Mixabin paş ji wêna xilas bû ket vegeriyê, vegeriya li tekaliya xwe, vegeriya li heps û zindanê xwe û vegeriya li girtina xwe û fişarê xwe li ser milet û dorpêçkirina Kurdistana Sûriya serê 80% Ji destê wan hatiye û feqîrî û jariya miletê me li Kurdistana Sûriya li pay kiryarê wan ê xerab e. Mamoste eger rêkeftin navbera we wek ENKS û PYD de çêbe yanî eger heye ev metirsî li ser Rojavayê Kurdistanê kêm bibe? Ez dibêjim wexta ku ser bingehek rastî bê. Belê. 90% gerek nemîne û heger bimîne jî wê bi lewazek kêm bê, wê bi lewazek zeîf bê, wê nikaribin îro roj wextê ku yek yek ji wan tiştê ku îro roj bihanê wan dibêjin PYD, pkk ye metirsiyê li ser sînorê me çêdike. Wextê yekrêzî bibêje ez Partî Kurdî Sûrî me û rêkeftinê bi Encûmena Niştîmanî Kurdî bibê û bibê hewbeşîk rêveberîk hewbeş Wê ekîd metirsî kêm bibin. Heger kêm nebin wê lewaz bê helwesta wê, wê nikaribê tiştekî dî bike di bin fişar û dexta Koma Navdewletî. Baş e bi awayekî fermî kenekê daxwaz ji we kiriye hûn werin bi PKK'ê re an PYD'ê re yanî rêkeftin di navbera we de çêbe bi awayekî fermî tişteka resmî heye? Awayekî fermî li ser ragihandinê ye. Hinek kes rêkirine dixwazin wesatetekî bikin bes ême me ne bawer e. Yek Yek di eynî wextê de, di eynî wextê de xesm û hekem bê, tu li devera çênebûye, li tu dinyaya çênebûye. Ew beşek in ji beşê pkk û destê wan di girtin û fişar û dexta ku li ser miletê me bûye li Kurdistana Sûriye. Îro roj bûne navber hinekî ne gelkî. Ciyê xwe digire yê van. Baş e, PYD jî niha behsa vekirina ofîsa dike û serbestberdana girtiyan dike. Yanî ji ber vekirina ofîsan hûnî çi bikin di dema niha de? Me ofîs heqekî tebîî ye, ji bo çi hatiye girtin, gerek ana xelk dawa tawîd û utl û derera xwe bikin, ji bo çi ev karê hanê kirine heta ana. Ve ne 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 tu îmtiyazeke û ne tu xelateke didê. Ev ya heqekî mafekî tebîî ye, mafekî sirûştî ye. Ji xelkê me hatibû standin, xelkê me vegerê lê vegerekî ji xwe re bike. Bes ev ne ne tu şert û merc e, ev ya ne tu ev ya erdîke çê dibê hebekî bawerî, hebekî hêviyê miletê me çê bibin baş e. Bes ne şert û mercê ku em tu rêkeftina bi hev re bikin û em karibin Tiştekî ji bo miletê xwe û yekrêziyê bikin. Yekrêzî nebawerî em gihane nebawerîkê divê we dubare dikim û tekez dikim divê çavdêrîk û şirafek û girantîk dewletî hebê heta ku em karibin bi hev re tiştekî bikin. Gelek spas Newaf Reşîd, endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê, Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê. Tu mêvanê arkê bûyî, zor spas. Spas.